Li ser vê mijarê me mîvandariya birêz Fuad Elîko, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye kiriye. Birêz Fuad, dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Çekên kîmawî sala 2018 an li Dûmayê hatiye bikaranîn, rejîma Sûriyê ew çek bi kar anîne. Îsal piştî pênc salan ev raport derdikeve. Gelo raport raporta ku rejîma Sûriyê şermezar kiriye ku beriya pênc salan ev çek bi kar aniye, çi xwendin jê re tê kirin û name ji wan welatên ku dixwazin peywendiyan careke din bi rejîma Sûriyê re çi name ji wan re dişîne? Belê, silav û rêz ji te re temaşevanê ca re. Bi rastî yanî hûn dizanin wek di raporta we jî dihate ev ne tiştekî nû yê di rejîm çekê kîme kar anîn hûn tê bîra we 2013 dîsal dûma ka bi kar anî û rabû Rûsya û Amerîka li hevdû kirin ki mewdû veşêrin bes muqabilî wê çekê kîmyayî ji rejîmê bistînin û gelek stendin lê gelek jî man yanî ne problem e yanî wexta çêkirina çekê kîmyayî û xwestin Rûsya û Îran piştgêriya wê dikin fe ew ê dan karîbûn dîsa çêkirana û wek dîsa di raporta we hat li Seraqib li Letamnê hat pêkanîn 2017 Îro evaya ketî dîsa yek ji wan xalê ge anha me re dihese bextek teybet li Sûrî li Sûriya dibe, li rejîmê dibe û li Îranê dibe û li Rûsya dibe. Her sê jî îro ketine bin vê kontrolê. Yanî hûn dizanin a Sûrî qanûn qey ser berî du sala wan derket. Lê berî sê çar mehekî a herî giring a mesela muxedîrata derket û ev bû a sisiya. Ev giş jî tê ji bo ke wek we jî got ji bo rê bigire li xelkê ew van dewletê. Baş e, birêz Fuad wê çawa derxistina vê raportê di vê demê de wê çawa bandorê li ser Asayîkirina peywendiyan bi rejîma Sûriyê re bike. Wek em zanin hejmarek welat hewl didin ku careke din peywendiyan vegerînin. Bêguman armanc jê du tişt in. Yek jê namak ji Rûsa re ye ke ino ew me piyê te vekir li Sûrî lê te xwe şaş kir di Okranya de we bi talî ew destê te yê di Sûrî de jî em ê Wê têxin bin neynika xwe û em ê nerînî din lê binerin. Yanî heqîqeten gi ne ji Amerîka ba çavê xwe negirta Rûsya neçû derbasî Sûrî nedibû. Fe anha ev name jê re yî. Nama dij wan dewletana re yê Tirkiye, Îmarat, Urdun, heta Misir îla Hedma, Cezairê û ev rejîm li cem me bû rejîmek qedexe ê dan û stendinê pêr bike ew ê xwe bişewitîne yanî tu fêdeyê wê lê neke ev rejîm lê wê xisarê li wî bike yanî bî mana ey têkiliyê aborî ew ê tune bi vê rejîmê re û hevalbendiya vê rejîmê Ne cihê kesibandinê yê, ew ê tadel wan dewleta bê û em ê nerînek din li van dewleta binerin û bawer bikin ne ji van qewanîna ba niha niha gelek dewlet danûstendina xwe bi rejîmê re vegerandana û biva têkeliyek normal ji ev rêgirtinekê dinê yanî ev bû rejîmek yanî bi vê raportê û bi raporta a muxedîrata ev giş Bi hevdû vitu girê de tê wî watî ev rejîm nema meqbûlê duwelî ye. Îden pêwist e guhertinek çêbibe. Ev namê îcad dişînin. Ege ev guhertin çênebe nefikirin ge ev rejîm bê qebûlkirin di civaka Gavên gavên piştî wê wê çi bin birêz Fuad? Wek ku te amaje pê kiriye Kiptagon, Qedexekirina çekên kîmawî her hewlek tê kirin ku rejîma Sûriyê şermezar bikin. Gavên piştî ku ev rapor derketiye wê çi bin? Di baweriya min de evaya ew ê givişkek mezin bin li ser rejîma Sûrî û li ser Rûsa in û xwe bidin ber çareseriyekê. Ji ber ku tim jî Amerîka dibêje. Çareseriya siyasî di riya Cinêfê re ye û qerara 22 do 54 e. Rûsya û rejîm û Îran xwe nadin ber. Ev giviştina gitê îro li rejîmê dike û û Rûs jî tumebar dike û di bin siya Rûsa de ev kar çêbûye. Fe mana wê û divê hayê we ji we hebe hûn xwe nedin ber çareseriyek siyasî ji bo pirsgirêka Sûrî fe ew ê bêtir em ê karibin dextnî di bikin. Xasen di mesela muxedîrata de qanûnek Amerîkî heye ew qanûn tebiqa pêk anîn li Panama, li Ekwador çûn ruesa girtin reîsê Panama anîn cem xwe xistin hefsê. Ev qanûna Amerîkî ji bo şerê Efyûnê ev qanûn wexta ge Amerîkî bixwazin bêşînin û rejîm birewixînin ew ê ew ê karibin bi baweriya min dextek mezin bikin. Baş e birêz Fuad yani tu dibînî ku dem hatiye piştî 12 salan ji Karaseta ku tê serî Sûriyan ji alî vê rejîmê ve. Dem hatiye ku ev rejîm were sizadan û dadgehkirin. Yanî bina ev rejîm nayê avêtin, ew ê li ser wê bê avakirin. Yanî wexta ku dibên qerara dewlî 252 do 54 divêje ev biryara dewlî divê rikberî û rejîm bi hev re bigihên çareseriyekê û şirîkê vê dewletê bin. Yani bi mana ne serê wê metlûbe, şeraketiya wê metlûbe. Lakin di wê dera de qonaxeke ye. Gelo Bişar bizzat serî wê ew ê bimîne ya na? Yani biryara dewlî gotî komîtak bê avakirin ji bo rêveberiya Sûriya bê Bi razîkirina her du terefa. Bi mana Beşar ew ê ne razî bide Beşarê tune be. Wexta muarada rikberî bêje wexta ge qerara dewlît gotiye bi razîkirina her du terefa. Îden ew ê kesna bînin ge ew kesana destê wan ne di xwînê de hatibe çîkirin û ew kesana bên qebûlkirin ji qîbel hevalbendê rejîmê û ji qîbel hevalbendê rikberiya Sûrî. Baş e kesên ku kesên ku destê wan di xwînê de hatiye kesên wan destê wan di xwînê de ew ê çawa werin sizadan û dadgehkirin? A ewaya îcar di hundirê qerara dewlî de ew jî heye. Ne wek dibe el-edale el-îctîmaîye ino ev ceraimana namirin bi demê re. Kesê cerîme kiribe ew ê bê muhasebekirin. Ev nemûne li gelek ciya çêbû weke li Yogoslavya yanî mulaheqa wan bû heya piştî deh sala jî ew digirtin û muhasebe dikirin yanî lê li kêleka wê jî jê hey jê madek di jî heyê musalaha el wetenî ye û gelek tişt meselen divê mere tê bibihire. Îro serokekî emir dayê hiştiyê ez tu kuştinê bikin fe ez tu gelkî nayê tumebarkirin ê ge ew emir dayî me ew gunekar bêtir ji me we bi talî bi hevdûv girêdayî musalaha el wetenî ye wek dibê hevhatina civakê û edaleta civakê divê bi hevdû re bên meşandin. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye li ser beşdarbûna te spas.